Bîner Neca niha em ê nûçeyekê girêdayî Kopaya Cîhanî were bi parve bikin. Ku yekem lîstikvanê Kurd di Kopaya Cîhanî ya sala 2026 an de golê davêje. Lîstikvanê Kurd ê ku di nava tîma Almanyayê de dirîze Denîz Undav bi dîlana Kurmancî gola xwe ya di Kopaya Cîhanî de pîroz kir. Helbet ev li nava Kurdan bû cihê kêfxweşiyeke mezin. Wekî ku Denîz ji cîhanê re bibêje, Em gelek in tîma me tune ye. Lê em dikarin bi çand û nasnameya xwe tim hebin û li ber çavan bin. Tevî ku ala wan di kopayê de tune be jî, lê bi her awayî xwe nîşanî cîhanê didin. Denîz berê jî gotibû ku ew Kurd e û bi vê yekê jî serbilind e. Çendîn caran ji hêla lîstikvanên Tirk û cemawerên wan ve nijadperestî li hemberî wê hatibû kirin, lê tu carî Denîz serê xwe li hemberî wan netewandiye. Niha jî di Kopaya Cîhanî de di nava tîma Almanyayê de dilîze û bi pisporî û jîrbûna xwe di nava van tîmên cîhanî de tê naskirin. Ev nûçeya han bû bîner Neca me xwest em pê bultenê bi dawî bikin. Denîz Undav niha navê wî li her derê belav e û bi nasnameya xwe ya kurdî.